Temaşevan hêja ji Rojava TV û ji bernameya taybet careke din em li pêşberî we ne dem baş. Di mijara vê xeleka me de êrişên dewleta Tirk ên hovane li dijî rojnamevanan berdewam e. Di 23 meha heştan de ango di meha borî de dewleta Tirk a dagirker êrişê erebeya rojnamevana kir li Başûrê Kurdistanê û di encamê de du rojnamevanên jin jiyana xwe ji dest dan. Ev êrîşa hovane di heman demê de ku berî salekê li dijî qenata Jin TV li Amûdê pêk hat ku di encamê de ajokarê qenatê şehîd bû. Temaşevanên hêja ji bona ku em vê mijarê berfireh şîrove bikin, niha mêvanê me li stodyo berêz Bekir Îsa, Kordînatorê Partiya Komarî Kurdistan amade yê em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mamoste hûn bi xêr hatîn. Serçavan, serçavê min. Mamoste êrîşên dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê li dijî rojnamevan pêk hat. Di yekemîn salvegera yanê berî salekê di heman rojê de û di heman dîrokê de di heman mehê de êrîşî qenata Jin TV li Amûdê kirin. Di heman dîrokê de dîsan êrîşî rojnamevan re kir li Başûrê Kurdistanê. Ev tê çi wateyê li gor nerîna we? Destpêkê silav û rêzê min ji qenata we re heye û silav û rêzê min her çar parçeyê Kurdistanê re heye. Û her kesî ku hîro li hember dewleta Tirkî, dewleta faşîst şer dike, silav û rêzê min ji wan re hene. Yani tu dizanî dewleta Tirkî berî hemû tiştî îtimada xwe ser istixbaratan e. Istixbaratê xwe li belkî li hundirê Rojava de gelekî zêde heye. Bi rastî istixbaratî tewqîta jî dikê, wextê jî dikê ji bo kanibin icrama xwe û û em bêjin hovetiya xwe li ser rojnamevanan îspat bike di wê dîrokê de di wê tarîxê de. Hûn zanin taybet Kurdistan her çar parçeyê Kurdistan jî Tirkî şerî rojnamevanan dike û û heta kanê rojnamevanan ji dînayê rake ew kêm bike ew wan şehîd bixîne yanî. Ji ber rojnamevan xetere li ser dewleta Tirkiyê û li ser her dewletê faşî dinyayê de xetere li ser wan rojnamevan wan dişopînê. Xeteriya wê ku de yanî? Îro rojnamevan yanî karê wan e faşiya Tirkî ku li ku derê ceraîmê xwe dike derdixê ser televîzyonan ew îspat dike ji alemê re ji ber wilo yanî dixwaze rojnamevanan gelekî kêm bike. Rojnamevanan di başûr de dibe, rojava de dibe, heta bakur de jî dibe. Yanî hîro em dinêrin bi hezaran rojnamevan di hundirê zindanan de hene. Çi dewletê faşî heye destpêkê xiyaneta xwe û hovewtiya xwe li ser rojnamevanan dimeşînin. Ji ber dewleta Tirkiyê berî berî vî dîroka me niha mesela em bibêjin di 1915 heta yan bêjin 1980 jî gelek cerîmeyê mezin di hundirê Kurdistanê de çêdikirin ji ber kêmaniya rojnamevanan ew çitane giştik winda bûn yanî alemê pê nedihesê yanî. Ey niha em dinêrin gor em dîrokê dixwînin Tirkî belkî meylona miletê Kurd kuştiye Rojnamevan kuştine, însanên sehafî kuştine, tixtor kuştine. Çi kesê ku dibêje ez Kurd im ew kuştiye û rojnamevanî kêm bûn wê çaxê ew cerîmetaran winda dibûn. Tevî ku em bibêjin dewletê mezin wek Umem Mutehîdeyê, Hiqûqil Însan e, dewletê Ewropî her kesek zanê cerîma Tirkî li ser alemê û taybet li ser Rojava û li ser Başûr çiqas zilm û zora xwe heye. Çavê xwe li ser cerîmetê Tirkî girtine ji bo berjewendî xwe hane şexsî meselen. Ew kar û xebatên wan bi Tirkiyê re hene, qaîdeyê xwe Tirkî dane, meseleyê xwe bi Tirkî re ne. Hetanî roja hîro jî çavê xwe li ser cerîmeyê Tirkî digirin yanî. Me ez dixwazim di vir de bînim ziman yanî mamoste. Yanî wezîrê parastina dewleta Tirk got ne em in, got ê êrîşî rojnamevana kirî li Başûrê Kurdistanê ne em in yanî xwe jê da mandelekirin. Bes ev êrîş ez dixwazim dîsa ji bo temaşevanan dubare bikim. Di 23 meha tebaxê de berî salekê li Amûdê yanî balafirên dewleta Tirk a dagirker êrîşî erebeya qenata Jin TV kir û di encamê de ajokar Necmeddîn Sînan giha asta şehadetê. Di vê dîrokê de berî deh roja di heman dîrokê de li Başûrê Kurdistanê jî êrîşî rojnamevana kir. Ev e çawa tê xwendin yani? Yanî xwendina me me got çi yanî ihtimal Nifsa rojê dê salvegera wê dê. Tamam yanî em dibêjin belkî yanî mecrimê xwe yek be yanî istixbaratî xwe yek be yanî şexs ew cîhetek be. Yanî ez karim zend bikim gelek qaîdeyê Tirkiyê istixbaratî di hundirê em bêjin Kurdistanê de hene. Di nefsê tarîxê de û di nefsê wextê de inova em hene û em hîn karê xwe dikin yanî. Çiqas cerîme di hundirê Kurdistanê de çêdibe, Rojava û Başûr ku derê bê, Tirkî destê xwe tê de ye. La yumkin bê Tirkî tiştek bibe yanî. Heta nî ez dikarim bêjim dewletê hane em bêjin ê Iraqî jî û ê em bêjin dewleta Sûrî jî û gelek dewlet jî ez dikarim bibêjim di bin tewrê re destê xwe bi Tirkiyê hene dixwazin meselen vê sewtê bigirin yanî. Ji ber Tirkiyê belkî nikane bê emrê Iraqê meselen teyareyê xwe rake ew ew cerîmake mezin bike. Ella bi destî em bibêjin kesê Iraqî ew em bibêjin dewleta Iraqê bi xwe jî yanî. Yani tê bîra min e di hinî wekî diriyan berê birafireke em bibêjin li ser Kerkûkê ket. Berî du roja. Berî du roja. Berî Tirkî ketin. Yani bilakis dabdekî derket esas kêf xweş bû ene min va teyara xistiye. Di wê rojê de ew dabtan hay hepsê de jî. Te çima teyara Tirkî xistiye yani. Va tê manê çi tê manê ku dewleta Iraqê ew jî bi Tirkiyê alîkar e. Dewleta Sûrî jî nefsê dewleta Sûrî jî destpêka şoreşa Sûrî 2011 de heta niha deqake Tirkî tenê jî ji Tirkî qut nebîye. Dagirkeriya Efrînê Rejîm. Dagirkeriya Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî ti carî Tirkî ji Sûrî rejîma Sûrî deqake tenê ji Tirkî qut nebîye. İstixbaratî xwe hero li hev rûdinin, hero cerîmetê xwe dimeşînin yanî. Yani hîro em binên Erdogan û ev hekamê em bibêjin Sûriye û Îran e û û Iraq e Erdogan bi xwe ye em hedefa wan çi hedefa wan kanibin hukmê xwe biparêzin. Kanibin kursiya xwe biparêzin. Kî dimire kî namire ne xema wan e yanî. Yani hîro belkî Beşar Esed derket jî yanî got gotina devê Beşar Esed got ku Sûrî dest pê kir bi 7 milyonan em ê vegê nêzî 7 milyonan yanî. Ne xema wan kî mirî bira bimire. Yani dema wan Sûrî dema wan li Sûrî hukum kir 7 milyon jimara xelkê 7 milyon. 7 milyon û dîsa vegerîn 7. Dîsa 7 milyon cêre ferq nake. Nabîne 11000 milyon 11 11 milyon Kurd hecirîne ew Sûriye hecirîne. Ez dikarim bibêjim 600 700 hezar însan di zindanê de heye û ez dikarim îspat bikim her rojê ji 30 heta 40 însanî di hundirê zindanê de dimirê û û di ku de vedişêrin di sahê zindanê de di kolon vedişêrin yani. Yani kanin mesela meqabir cemaî te here binêre hezara meqabir cemaî hene û nefs waqt Tirkî jî werga bî û Iraq jî heta niha jî ji eqliya xwe behsî jî qut nebîye heta vê deqê jî. Yani ha Iraq em bibêjin ev qas kuştin çêbû, Seddam çû, vi qasa herb tê çêbû, Daeş hat û dinya xerebe bû li Iraqê heta niha jî fikra Daeş fikra Be'siyan serê wan derneketî yani. Yani ev dewletane heq ser Kurdan girtine. Û taybet jî bi rastî yani ez gor nezerê min de ew jî yani heger Kurd bigine hedefa xwe di Kurdistanê de qeda li ser hukmî wan dibe. Ji ber hîro em bibêjin rêveberiya xweser li hundirê Rojava de xetera ser va dewletan e. Xetereke mezin e yanî. Ew ji xwe re xeter dimînin yanî. Yani tu dixwazî bêjî rastiya Rojhilata Navîn di tinebûna Kurdistanê de hat veşartin. Tamam. Tamam bir rengî yanî giştik yanî. Yani heqîqet, demokratiyet, biratî û insanetî dema Kurdistan tinekirin evana gişt pêr hat tinekirin. Demek şoreşa Kurdistanê, miletê Kurd dema azadiya Rojhilata Navîn bi şoreşa Kurdistanê girêdayî. Taybet wanî yani, taybet wanî niha demê mesela bibêjin li hundirê Rojhilata Navîn de demê Kurd bigîne heqekî xwe ew ew kanibin dewletekî çêkin ew çi bê qeda li ser faşî gişkî dibe. Çi qas diktator hundirê şerqa ew sedehene giştik dibin yanî. Yanî heta roja me hîro, heta vê deqê jî Tu dinêrî dewletê hene heta ê Asyê jî hene, ê Efrîqa jî hene. Gelek dewlet ji wan li ser portikê Abdullah Ocalan dimeşin. Portikê Abdullah Ocalan di destê xwe de dixwînin. İspatî hene, ispatî hene yanî demê ku Kurd bigê hedefa xwe qeda li ser va kesana dibin yanî. Aha. Yani di vir de te tişek anî bîra min bi rastî. Kemal Pîr dibêje, Kemal Pîr ramangerekî Partiya Karkerê Kurdistanê ye. Dibêje azadiya Tirk û Ereb bi bi şoreşa bi pêkanîna şoreşa Kurdistanê girêdayî. Dema ku şoreşa Kurdistanê bigê armanca xwe wê miletê herêmê jî bigê armanca xwe. Demek pêwîst e her kes îro ro li dora Qesedê kom bibin ji ber ku azadiya Rojhilata Navîn, heqîqeta Rojhilata Navîn di proja Qesedê de ye. Niha ez karim bêjim di vê wextê me niha de di vê dîroka niha de di vê deqê de îspat pêş alemê giştî kire yanî. Yanî di em bibêjin di wexta Sûriyê de mesela em bibêjin di hukmê Sûriyê de hukma Behsî ew a rejîmê 10 salan berê. Te dinêrî bi çi çavên hev de dinêrîn Ereb û Kurdan, Ereb û Mesîhiyan û gotin ji hev re dikirin, xeber digotin, heta êşe ser hev dikirin û 2004an tê bîra tê meselen şerê em bêjin Kurdan û û Ereban. Hîro jî binêre. Hîro binêre Ereb û Kurd hîro giştik di cebhakê de şer dikine, giştik di îdarakê de ne, ji hev de hez dikin Kurd, Mesîhî, Yêzidî, Tirkman, çi qasa qewmiyat hindirê şimal şerqa Sûrê de heye, Dinêrî bi rihekî wetanî giştik bi hev re kar dikine yanî. Jixwe gelek car dewleta Sûriyê ji min xwestiye mesela. Yani ez karim bêjim ez çûme cem muhafizî wan, çûme cem qiyadî wan, gelek cem wan geriyan. Dibêje ya exî hûn çima hekmî xwe Kurdan naxwazin? Bixwazin bê em Kurd in heqî me Kurda bide me. Ev tê çi maneyê dixwazê fitnakê çêkê. Îro mesela em di hundirê Rojava de bê walla em Kurd in û Ereb tune ne, ew Mesîhî tune ne. Ew dixwazin çi bikin? Dixwazin me û Kurd û Mesîhan bere hev didin. Heta niha vay eqliya wan e û ev eqliya cem Erdogan jî heye. Temam va eqliya Sûrî ji ku tê? Ji cem Erdogan tê. Dîsa ez te îspat bikim deqake tenê Erdogan û Sûrî ji hev du qut nebîye. Ji ber kî miriye di hundirê sahê de em dibêjin, kî dimire, kî şehîd dikeve li salhê wan e. Ma te dî kurekî Erdogan di şoreşê de miriye. Te dî kurekî Beşar Esed ew birakî Beşar Esed di şoreşê de miriye. Hemû kes dehiyê kî ne dehiyê ev miletê feqîr fuqare ne. Taybet ev cêşê Sûriye ew cêşê Tirkiye ew cêşê nizam çi ye giştî feqîr fuqare ne. Niha Tirkiye ev Em bibêjin ev cêşî ku dişînê Qendîl e û em bêjin ava şîn e û wê mentiqê em bêjin îro ku ku şer lê heye. Ti here nifûsê wan binêre. Ekterî xwe ji Diyarbekir in, ji Şernaxê ne û nizam kî ne û kesê feqîr in û kesê çete ne û kesê nizam çi ne. Kî miriye li serhê Tirkan e. Heger hevalê me gerîla şehîd bûne, heger ewana mirine ji Tirkiyê re ferq nake yanî. Dewleta nizamê behsê jî dîsa bi vî rengî yanî. Yanî heta niha ev dewletana icramê bi bi miletê xwe re jî dikin, bi miletê dor xwe re jî dikin. Baş e tu piştegaliyê yani her kes dizane dewleta Tirk îro endamek ji rêxistina NATO'yê. Di NATO de ye. Û Erdogan danûstendina wî bi çetar heye. Bi DAIŞ re heye. Bi nîzama dîktator Bişar Esed re heye. Bi bi nîzama otalîtarî a dînî Îranê re heye. Hemû rejîmên dîktator li Rojhilata Navîn û terorîstên Rojhilata Navîn dostê Erdogan in. Erdogan jî di heman demê de endamê NATO'yê. Gelek NATO bûyî sîwana dîktatoriyetê û irhabê di Rojhilata Navîn li gor nerîna we yanî? Yani gor nerîna min berê min gelek şerm û fedî ji NATO re. Gelek car min gotî yanî demê em bêjin ku DAIŞ DAIŞ derket Di hundirê Rojhilata Navîn û Efrîqya û Asya. Ev endamekî wan e wek NATO yani. Tamam. Derket berjewendî wan hebûn yani. Yani ez karim bibêjim demê ku DAIŞ derket û heta roja hîro eceb çi qas fayde li Amerîka û li Rûsya û li ve dewletê Ewropî bû. Çi qas fayde bû. Çi qas silah hate firotin. Çi qas pere ji dewletê Erebî standin. Çi qas ew dewletê Erebî istiqlal kirin. Ey niha em bêjin Sûriye, Rûsya teqrîben nizam çi qas ji Sûrî biriye. Tirkiye çi qasa biriye. Ê em bibêjin Iraq tevda bî a dewletê ecnebiyê meselen. Yanî ev çetayana hîro yanî ev dewletê hane mezin ji xwe re istiqlal dikin ku bo kanin ticareta xwe bikin, bo kanin silahê xwe bifiroşin, ji bo kanin berjewendiya xwe bifiroşin. Yanî niha binê di diriya DAIŞ re Amerîka kete em bêjin şimal şerq Sûriye û Amerîka kete Iraqê û Amerîka kete awên xwe giştik wezan diriya DAIŞ re. Tirkî, di riya DAIŞ re em bêjin çiqasa Sûriyê îhtilal kir mesela. Hîn DAIŞ hatibû ne ji bo xatirê welatekî çêkê ew dewletekî îslamî çêkê hatibû ji bo berjewendî wana yanî. Hîn demê ku dixwast îspatî cem me hene. Amerîka dixwast. Di hundirî sahê herbê de DAIŞ xelas dike te dînî teyarê xwe dadiket ew serekê DAIŞ ji vir radikin min cîgî datanî hatin. Heta nî roja hîro yanî. Yanî li gor nerîna we ev bê edaletî û ev ev çetewarî got li Rojhilata Navîn çêdibû weke Kurd bêjin xeta xwar ji gayê pîr yan. Erê erê en vî rengî yani DAIŞ xwe nehatiye yani DAIŞ. Serekê DAIŞ binê hinek ji Ewropa ne hinek ji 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 Amerîkê ne ji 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 Rûsya ne û niza ji ku derê ne. Ewan di keviran di çûçikan kevirê dikujin. Yek ji pê jê ew kesê hane xerab cem xwe xwe ji wan xelas dike. Dixwazê xwe ji wan xelas dike. Yek jî dixwazê alî dî dixwazê mesalehên xwe bimeşîne. Tirkiye mesela Iraqê xwe avête nigê Amerîka aman û dexî were me xelas ke. 24 saetan de 48 saetan de DAIŞ teqrîben serî çel pênce ji Iraqê kire bin destî xwe. Çi qewet vê re bû? Teyarê xwe hebû na, sarîxê xwe hebû na. Çi qewet vê re hebû ku ku 48 saetan de ew biliçû yanî. Tev de giştik mixeteteke wan heye kê va bi vî rengî bimeşe yanî. Amerîka jî zanê, Rûsya jî zanê, Sûrî jî Sûrî di riya DAIŞ re qeda li ser sewra Sûrî kir. Qeda temam ser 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 ew kir. Sûriyê di riya Erdogan re. Ez karim bibêjim derdorê Şamê giştik paqij kirin ji irhabê. Deraa paqij kir, Siwêda paqij kir, Hema, Hamas, Heleb giştik paqij kir ji irhabê. Hanî hatin kirine kulê kirine Idlib û mentiqa Efrînê. Efrînê. Çi kirin di vir de? Di vir de yek jê ew kesê hane xerab hatine ber çavê wan. Kîjan deqê delê xwe bixwazin terê xwe rabin lê xînin van bikujin. Yanî niha jî didinî li Sûrî radibê lê dixê, em bibêjin li Rûsya lê dixê, em yek cara lê dixînin. Mesela kî radibê û dinê nav çavê wan de lê dixînê. Hedefeke xuyayê ji wek kesan re yanî. Heta nî em bêjin Tirkî di rî wan re meselen ez karim bêjin birine Azerbaycanê û birine meselen dijî Ermîna şer kirin û birine Lîbya û birine hinda Somalê û birine Qendîl û ji xwe re bi peran kar tînîn. Wez'ê wan istiqlal dikin yanî. Yanî kî istiqlal dibê di vir de yanî ekter çî kesê hane feqîr yanî. Kesê hane feqîr istiqlal dibin yanî. Yanî hîro ku pere hebin ez dikanî cêşekî xwe 48 saeta de çêkî. 48 saeta dikanî cêşekî çêkî. Ji ber miletî feqîr e îro mesela hacî tiştekî. Û ev dewletana jî dewleta rejîma Sûriyê û dewleta Tirkiyê jî hîştê ku milet feqîr bibe. Niha ez karim ser bibêjim belkî 5 milyon însanî Tirkî deyndarê hikûmatê ye. Deyndarê hikûmatê ye. Pere dane alemê bi deyn danê ki danê ki hîro jî darin çi dikin? Darin xanî wan ji ber perê xwe va tînin ew xiradî malê wan darin sûkê difiroşin. Çi edaletê hiştiyê ku yek herê xiradî malê yekê bifiroşe ji ber perê xwe va mesela. Li bakur li Tirkiyê? Ah, na hazir e yani. Hezaran mal hatiye çûne kenebê wan e û beradê wan e û xeserê wan ji mal re dikin difiroşin ji bo perê xwe bengê bidin mesela. Dewleta Tirk lo dike. Ah, be be nizam bi çi qasê pere dane em bêjin tillab in. Tillab tillab. Pere dane tillab ji wan pere gerek wan biherin wed'ê we te'ban tillab in çû pere dan hat. Behdî salan din ku xwe perê me mede. Tune dibê terî xiradî xwe bifiroşî. Çi ku tînî bîne warî. Erdê wan misadara dikin, xanî wan misadara dikin, xiradê wan misadara. Yani dewleteke faşî ne be ser Kurdan tenê. Heta li ser xwe jî faşiyeta xwe meşandin. Çi kirine milet giştik istiqlal kirine, milet hukm kirine, milet nikane tiştekî bike yani. Taybet hîro mesela em bibêjin 3 milyon Kurd li Tirkiye heye. 3 milyon heye. Ez bawer nakim miletî miletî Tirk miletî Kurd li Tirkiye ev qasî cevan e mesela. Ez bawer nakim. Bes Tirkiye li ser wan ew daniye. Tu bilivî malê te çû, tu bilivî xanî te çû, tu kuda biherî xanî te çû. Şev û roj kene bin miraqibê xwe ye yanî. Heymana ne eyb e. Welatekî 70 80 milyon bî heta vê deqê jî welatê xwe tune be. Ne şerm e di alemê giştik re yanî. Dewletê Xelîc giştik bi hev de Dewletê Xelîc tev de bide hev de qasî nîvî Kurdan dernakeve. 15 20 dewleta wan hene. Ma ne şerm e. Bes îro dijmin lîskekê di nav Kurdan de dike. Taybet lîska xwe yê sereke jî çi ye? Dixwaze Kurdan dijî Kurdan kar bike û necihî ye jî. Sewra Şêx Seîd da û em bibêjin Şêx Rida û em bibêjin çiqas sewra Tirkiyê rabûn, sewra Berzanî da û a Talibanî da û a Qazî Mihemed da jî. Çi kirin? Dûm istiqlal kirin Kurd hemberî Kurdan kar dikirin û heta vê deqê jî wî karî dike. Temam niha dewleta Tirk bi şêweyekî berdewam êrişî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Bi hicetên derew, bi bahaneyên derew ku Rojava yanî metirsiyê li ser ewlekariya wê çêdike. Niha rojnamevan rojnamevan çi metirsiya wan li ser ewlekariya dewleta Tirk heye heya ku dewleta Tirk rojnamevan yanî rêxistinek sivîl in êrişî rojnamevana dikin. Çi xeteriya çi xeteriya rojnamevana suhufiya ser dewleta Tirk heye? Min dest pê got. Ne eskerî yani. Sehafî bi qelem sîlaha tewre mezin îro dest dest sehafiyan tê. Ew qelema wî. Ê bes li gor zagonên cîhanê çênab êrişê suhufiya bike. Ê kanê cîhan in? Em mesela dest pê got yanî ev cîhana giştik bi çavê xwe dibîne. Bi xwedê cîhan ji min jî û ji te jî çêtir zanê. Heta herekatek li hemberî ku de çêdibe cîhan zanê yanî. Lê cîhan çi dike? Dixwaze wek gotî yanî dixwaze hem mesalehên xwe bimeşîne hem jî dewleta Tirkî ji xwe neqedîne. Wek te got dewleta Tirkî hîro di NATO de yanî. Dewleta Tirkî hîro di NATO de. Yanî heta vê deqê Tirkî ev qas DAIŞ hewandine. Ev qas em bibêjin terorîstê dijî Sûriyê hewandine. Û çi qas e dinya terorîstê alemê hê gidirî Tirkiye derbas bûne û heta niha jî di hundirê NATO de. Ma ne eyb e ji NATO re, ne şerm e ji NATO re. Ku kesê bînê dewleta Tirkî ji dîroka xwe derketiye 700 sal berê heta roja hîro icram kiriye heta roja hîro. Te kîjan dîye saleke tenê Tirkî dewleteke paqij bîye. Saleke bes salekê bîye. Ta dîroka xwe de icram bû hetanî roja hîro. Ji Sînê de dest pê kir icramiya xwe hetanî giha hindirî Tirkî dewleta Tirkî tev de îhtîlal kiriye bi icrama xwe. Em Tirkî ne kurê vî welatî ye. Kesek bibêje, yekî ku bibêje Tirkî kurê vî welatî ye, dîroka xwe de li vî li vî welatî ye ev ne rast e yanî. Tirkî însan em giştik zanên da ji ku ku de hatiye, Qofqaz ye, ji ku derê hatî vê derê bi siyaseta xwe kûr bi icrama xwe kanî va deran îhtîlal bikira. Çiqas em mecazê di nav Kurda de çêkiriye birayê te? Çiqas em mecazê li ser Ermeniyan çêkiriye, li ser Elewî Kurd çêkiriye, li ser Ereban çêkiriye, li ser Tirkan xwe çêkiriye Tirkmanan. Ecramê Tirkî ti carî wesif nabe yanî. Yani di herbê alemî di diyan de wek ecramê Tirkî nemeşiya. Lê ji me çi tê xwestin îro? Îro ji me Kurdan taybet çi tê xwestin? Her çar parçeyê Kurdistanê. Ji me tê xwestin em siyaseteke nû. Yani ev siyaseta me kevin sed salî ve heta roja hîro dimeşê Tirkî û dewletê hane em bêjin ê paşî ji xwe re istiqlal kirine. Istiqlal kirine. Siyaseta me hîro ne çi gerek e yekhetiya miletê Kurd bi çi rengî bê bi çi rengî bê bigîne hevdê miletê Kurd dîrasetek xweşik ji wan çêkin em bêjin kongreke netewî ne çê bibe ku kanin min ela eqel miletê Kurd tev da derve û hundir li ser Kurdistanê bicivînin. Ku kanibê himayeta Kurdistanê jî bike, himayeta rojnamevanan jî bike. Hîro ti kesekî me Kurd hîro himayeta xwe tune ne. Kîjan deqê ji Tirkiyeyê bavê me, Sarîxan jî bavê me ye û Teyaran jî bavê me ye û me bikujê jî kes nabêje na jî yanî. Enî kanî mesela niha em bêjin ev qase cerîme di hundirê Sûriyê de çêdibin, di hundirê Rojava de çêdibin, şimar çend qas te dî rokê Tirkiye Sûriyê derketî îdane kiriye. Te dî rojek îdane kirî. Îdane nake. Ya dewleta te ye. Mana hetanî li wê deqê jî em bêjin şimar şerqê Sûriye em xwe Sûriyê qut nakin. Em hevalê wan e, em dostê wan e. Kîjan me hetayî niha bû 11 sal e me ti şerî fehlî didî Sûriyê nekiriye. Demê ku Tirkî li me dixê Sûrî çepikan lê dixê. Min nedî wekî televîzyonan derketî îdane kiriye wellahî dewleta Sûriyê. Li Iraqê ev qas her rojê ev qas teyare û top û tifingê xwe li hundirî em bêjin li başûr dixîne dewleta Iraqê ji Tirkiye çepikan lê dixîne. Ma ne esas çima li Iraqê em bibêjin başûrê Iraqê di bin destê Umem Mutehîda ye û riya Umem Mutehîda çêbîye û hiqûqên însan û nova însanana mehmî bin û esas birafir ser wan de memnû in û nizam çi û çi çi vana tiştana giştikê hene yanî. Qanûnê wan de hene. Bes kanî? Kanî derokê îdanek ji dewletekî bîstî eno çima dewletê Tirkî biqasa silahê xelas li başûr dixeye. Divê çi wele heceta PKK? Baş e, ma PKK li Idlib heye, PKK li Babê hebû, PKK li Cerabis hebû. Na pirs, di vir de pirs, dibêjin PKK yanî. Baş e, ma gava ku birêz Mesûdê Barzanî referandom çêkir û dewleta Tirk berî vê dinyayê gişî êrîşî Mesûdê Barzanî kir û jêr got tu PKK yî. Got tu xayîn î yanî ji Mesûdê Barzanî got. Ma Mesûdê Barzanî PKK çima êrîşî Mesûdê Barzanî kir gava ku rapirsîn û referandom çêkir. Ma ew jî PKK bû. Yanî gotina sereke belkî Erdogan serîh e ji me bîtir jî. Erdogan dibêje heger Kurdek li serî hîviyê bê ez ê şerî wî bikime. Lê çima hinek Kurd vêya fêm nakin? E ne min ji te re gotiye, dîsa destpêkê min ji te re got, min got heta niha gor siyaseta me, gor siyaseta me niha hazir Tirkî ji xwe re istiqlal dike. Tirkî ji xwe re istiqlal Kurdê me hê em bêjin mala Berzanî jî, mala Berzanî jî ew jî himayeta Kurdî xwe dikin. Ew jî Kurdî xwe himayet dikin. Kî miriye, kî nemiriye, başûr çi qasa jê çi ye, çi biye, elmuhim serokatiya wan hazir bê û Yani ji bo xwe dikin ne ji bo Kurdistanê. Taban na ji bo xwe dikin. Ez li Kurdistanê xwedî bûme, li Kurdistanê ez rûniştime û hetanî ez hatime girtin jî û îtîqad jî bûm li Kurdistanê. Ji bo xatirî bes ez tehm kirin û ez hevalê PKK'ê me. Bi rastî jî wê çaxê li Kurdistanê min kar û şoxilê xwe dikir yanî. Ez emîlê PKK'ê me yanî. Û bi nefsê weqet bi nefsê weqet Mesûdê Barzanî da lê cem hevalê PKK'ê û dinê û qurban û heyrê wan alî me bike yanî. Yanî ez wê derê bûm demê DAIŞ'ê êrîş kir li ser Şengalê ez hazir bûm li Dihokê. Kê Hewlêr parast? Tirkiye wala Na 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 ne Tirkiye ne gerîla parastiye. Destpêkê derket şerê di hindirê Şengalê de bû heft heşt heval daketin hetanî emnî Dihokê ew emnî Hewlêr dixwastin men'ê jî bikin wan hevalana. Çend heval jî çend can kirine hepsê jî yanî. Kirine hepsê jî destpêkê xwe bi çar pênc hevalan şerê DAIŞ bû di hindirê Şengalê de hetanî hevalê me YPG û YPC xwe Rojava guhandina wan wê derê yanî. Em vana tiştan ber çavan bûn ez wê derê hazir bûm yanî. Yanî ê min ez ne televîzyona û ne micellan û ne cerîdan ez îhtirafê bi rastî me'el esef wan nakim. Heta bi çavê xwe nebînim ez nikam de'w bikim yanî. Bes min bi çavê xwe serê xwe dî ez Dihokê bûm yanî. Miletê Dihokê miletê Dihokê bes îşa'a derket got DAIŞ tê ye. Şexsekî tenê Dihokê de nema. Şexsek nema ha. Siyarê Dihokiyan ji Dihokê heta hidûdê Tirkî du hevdir rêz bûn. Şexsekî tenê di hundirî Dihokê de nema. Yani ez û sê çareke Sûrî di otêlê de man. Kesek nema. Giştik li viyan çûn yani. Welatê xwe û erdê xwe û milkê xwe gî terekan her yek bi derekê ketin yani. Dûra vê dewê Mesûd Barzanî derket tiştek tune û nizan çî û çî û çî û dîsan hinek hinek ji wan vegeriyan yani. Mamoste niha dewleta Tirk dema êrişî rojnamevana kir li Başûrê Kurdistanê yanî saziyên civaka sivîl û partiyên Başûrê Kurdistanê gişa şermezar kir got çêna bi dewleta Tirk êrişî rojnamevana bikin bes partiya PDK'ê deng ji xwe nanî xwe bêdeng kir. Çima li gor nerîna we? Ne ne me me got çi yanî niha em bi rastî deng bikin yanî şerm e ji me re jî em Gotina we mesela devê qanûnê bikin yanî. Cerîmê ku li vir çêdibin li wir çêdibin elmetî wan tê de heye. Bila xwe bila xwe ew nekin yanî. Bila nebêjin em elmetî wan tê de heye. Bi çi rengî bê tê de heye. Em nabêjin wela sîxorê wan şev û roj wan dişuxulin. Bes lê bi alîkariya wan ev cerîma de çêdibin. Ma du rojan berê li Enterî meselen Nana êrîş li Başûr pê hat, Seyîd Sadiq li bajarekî Kurdistanê pêk hat. Kurda tev da gom qebûl nakin ille PDK'ê malbata mala Barzanî xwe bêdeng kir di vê êrişa dewleta Tirk. Nikarin bibêjin, newerin bibêjin, newerin yani. Çawa yani? Ez tiştekî te bibêjim, ev jî tişta jî belkî eyb e ez bibêjim yani. Çiqas serokên Kurdan hene, serokê xwe dikine serokê Kurdan, Tirkî ser wan çiş dîne. Di otelê wan de û di metamê wan de û di çî wan de û li şikandinê wan, îqamê wan ve Tirkiyê ser wan ferz kiriye ya wana me re bin ya wana li derve derve siyasetê bin. Em vê gotinê em nikan ji percî bikin yani. Tirkî ser wan ferz kiriye wan dikiye bi me re bine heger û bêjin erê heger û bêjin na. Ku heger gotin na rê din dinya giştik dijî Mesûdê Barzanî ye. Ez te re bêjim dinya giştik a. Vîdeo hene, îspatî hene, qelem û defter heye û tewqî hene, evane giştik di mala Barzanî de hazir in yani. Em demên hat bibêjim tiştê ku mala Berzanî kiriye li dîrokê de li Tirkiyê û li Qeter û li Îmarat û ev qasa nizam çi û qasa îspatî û gotin hene bila xwe bila lê vegerin yanî. Ew ne exlaqê Kurdan bû mesela ne exlaqê elaqel ji mala Berzanî bi xwe re yanî. Berzanî rehmetî eger bi çi rengî bû hetanî roja ku şehîd jî ket li serê çiyan bû hesretî taximek li xakê hesretî xwarineke germ bixwe. Şev û roj ser keviran re diza. Hîno tu dinêrî wana helêkî nizam çiqas trilyonê xwe di bengan de hene. Ne eyb û şerm e reîsek serokek trilyonê xwe di bengan de hebe. Te ji konê te meaşê xwe anî hatiye, tu şixulî Te kar kiriye, te ticaret kiriye. Ne eyb e serokek re ku perê xwe bengê bengê ecnebiyan de hebin yanî. Yanî serokek perî di bengê welatekî biyanî de hebe awaya yanî çawa mirov. Ew xiyanet tê hesêb yanî tiştekî tilqaî ye ne ez bêjim yanî ne ez bêjim yanî. Ne ez bêjim yanî heta nava dewletê derve gelek sehafiyan gelek çiştên xwe ne ser bûne gihane me ye çiqas perê vî heye çiqas perê vî heye çiqas perê vî heye. Çi însanî ku welatparêz bê, taybet em bibêjin berpirsiyar bê li hundirî welêta, perê xwe li dervayî di welat hebin, di bengê alemê de hebin, ew pere hatine dizî ji wê welatî. Ew dibê xiyaneteke mezin. Hîro te serokî bixwe û vexwe û qesrê te û xanî te û mesrûfê te ehla û sehla ser hesabê vî welatî ye. Bes çê nabe tu perê xwe derxîn derva yanî. Dexî dewleteke din. Çê nabe yanî. Di exlaqî welatparêziyê de çê nabe. Na em Kurdistanî û dewletê din ve em nabine yek. Niha gelek serok hene misteqil wek serokê Sûriyê, serokê Urdune û serokê Hêza Siûdiyê û serokê Kore. Ew wana dewlet ne misteqil in, ticareta wan ew wan meşê. Bes ê me hetanî vê deqê jî em em di hundirê şoreşê de ne. Heta vê deqê jî me tiştek çê nekir ji xwe re, me ti dewlet ji xwe re çê nekirde yanî. Lê di hundirê vê alûzê de em perê feqîr fuqaran, perê pêşmergan û perê gerîla bê, perê nizam kê bê em rabin perê wan bidizin her dengê alemê kin ser navî xwe. Em bi hesabê xwe başûr kirî yanî. Çima va perana li hundirî ew ê dane hundirî bengê dervan de hetanî pêşmergê wan min re gotin ku wela va perana ê partî ne yanî. Min got ne ê partî ne ê partî bîya wê ser navî partî be ne ser navî şexsan bîya. Yani مع الاسف Yani hem tacirin hem serokin. Hem tacirin hem serokin. Yani ki bêjî hem tacirin hem tacirin yani. Ne ne be ne serokatî tune ne yani. Serokatî tune ne yani. Ew serokî hanî ku tiştek ji miletî xwe re nekiriye, tiştek ji miletî xwe re nekiriye û em bêjin perê miletî xwe dizîne, pere ew ê xwe kiriye ew ne serok e ew yani. Ti carî nabe serok yani. Îro hikmekî emir waqi heye. Lê di vir de ez ban dikim li ser vê menbera we, menbera em bêjin Rojava TV. Rojava TV. Ez ban dikim miletê Başûr, miletê em bêjin ê Bakur rabin ser nigan bisekinin li dijî vê faşî, vê faşî dibê min rakin yanî. Yanî hetanî ku îro li hundirî Bakur de û hundirî Başûr de safî nebê bi rastî barî me gelekî giran e. Mamoste birêz yanî Bekir Îsa Serokê Partiya Komara Kurdistanê li Kerkûkê balafira dewleta Tirk gelekî mezin hat xistin yanî li ser zimanê Kerkûkê hat xistin yanî dirêjbûna vê balafirê 12 mitra dirêj e. Mezintirîn balafira dewleta Tirk a dron a bê bê balafir. Di demekê de ku hevkarî di orta hikûmeta Iraqê dewleta Tirk de heye. Gelo çima ev balafir li ser Kerkûkê hat xistin? Li gor nerîna wê. Ben di hundirê Kerkûk de gelek fesîle hene. Gelek fesîle hene. Kerkûk îro bajarekî cuda yani gelek fesîle hene. Hêzên Iraqê xistiye. Na ne hêzê Iraqê xistiye. Ne ne bêje em nikarin bêjin wellahî ew hamerê xwe ji Iraqiyan sandine. Ji ber ew kesê ku îro ew dibatî ku ew dabtî ku teyare xistiye nayî zindanê de. Iraqiyan ew girtiye. Nayî zindanê de. Me nizanim, me ne tişkû nebîst. Na ez bîsim ez zanim ew însanê nayî zindanê de te çima xistî yanî. Yanî bedelî ku pere bidanekê mukafaa bikirane û seheta te xweş bê niha kirine hundirê zindanê ye. Ne Iraqî xistiye. Gelek fesaîl hene di hundirê xasen taybet di hundirê di ewê de di hundirê Kerkûk de yanî gelekî awamrê ew bi xwe awamrê seroketiya Iraqê li ser Iraqê giştik tune ne bi rastî yanî. Hani ev kî bibêje serokê Iraqê silta xwe ser Iraqê giştik tune ne hani. Hani her mentîqa erê serokê wan e û erê nizam çi ye bes lê fikrê xwe jî cihê ne û şerê wan jî cihê ye û gelek ji wan meselen şerî Amerîka dikin, hinek şerî nizam kê dikin, hinek şerî DAIŞan dikin. Yani miletî wir bi xwe jî hetanî vê deqê jî dîfaa xwe dikin yani. Emela xwe ji hikûmeta xwe qut kirine yani. Emela xwe ji hikûmeta Sudanî qut kirine. Belkî di elamiya dibêje wellahî ez Sudanî îro Iraqê gî hikûm dike ew nizam çi dike nizam çi dike lê ev jî ev jî ne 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 rasiyake mezin e yani. Îro ew însanat hepsê ne. Tamam yani raya giştî ya cîhanê yani niha meselen em ê bêjin serokê netewên yekbûyî serokê UNA netewên yekbûyî li hember Xezza carna daxuyaniya dide û êrî û dibêje wek destekê dide xelkê Filistînî dibêje ve tiştekî ji dervî qanûnê. Çima gava ku dewleta Tirk êrîşî binesaziyê dike, êrîşî aboriyê dike, êrîşî petrolê dike, êrîşî rojnamevanên sivîl dike, çima Serokê Netewên Yekbûyî ji bo ji bo bakur û hovîtiya dewleta Tirk çima bêdeng e? Gor nerîne ew. Nem cara destpêkê got yanî em bêjin ev de ev ev sazî hane mezin em bêjin Umem Mutehidayê û Meclis Emne û nizam giştik nizam giştik heta îna kerin korin lalin yanî. Kerin korin lalin. Bi du deva diaxivin bi du deva yanî ji alî me di bêdeng lê ji alî xeyrî me di ne bêdeng. Tamam tamam na heta em bêjin em em îro em ser şerê Xezzê bikin yanî. Bu heftê sal e îdane dikin İsraîl û te kuştiye û te nizam çi kiriye û te nizam çi kiriye. Lê di bin tewriya çepikan Îsraîl lê dixînin. Maqûl e heftê salî hetanî roja îro ti qeraratê xwe ser Îsraîl nemeşiyane? Ka bêje heftê salî vira çi qerar ser Bi kêmanî di ragihandinê de yanî Îsraîl rexne dibe. Çima dewleta Tirk rexne nabe ji qîbelî Navê navê name destpêkê me got me got mesalihên wan di hundirê vê mentiqê de hene yanî. Heyîn demê Tirk dewleta Tirkî ku îro şerî vir neke li vir nexînê. Na ez qala netewên yekbûyî dikim ne dewlet. Yani dewleta netewî heta ew jî ekterî xwe kî ne ekterî xwe em mesela ê ecnebî ne mesela. Ekterî xwe ê ecnebî ne û ê helfet NATO ne. Ma helfet NATO ne hundirê Tirkî de mana Tirkî bi wan rê. Mana îro helfet NATO bi xwe şerê DAIŞ dike hundirê hundirê Rojava de. Mana helfet NATO dike. Serokê Umem Muttehîda. Birayê dare walla ez zanim serokê Umem Muttehîda hetanî roja îro ser Kurdan bêdeng e û ne nebe serokê Umem Muttehîda dinya giştik yanî. Dinya giştik yanî demê serokê Umem Muttehîda tesrîheke ji bo Kurdan bide xeterî wê ser çêbê ji Tirkiyê re mesela. Tirkî jî gelek dewlet xwe de girê dane. Neheqiyak ne bes ser Kurdan tenê heye li ser gelek alem jî heye yanî. Dewleta Umem Muttehîda nikane. Yanî sana ez dixwazim tiştekî bînim ziman. Niha ew qerbalixa dewleta Tirk û Erdogan û êrişî Îsraîlê dike û ji bo Xeza. Niha ew keştiyên şer ê Amerîka li rojhilatî Derya Spî, Şerqî Mutewessit. Keştiyê dewleta Tirk jî bi Amerîka re parastina Îsraîl dike, keştiyên dewleta Tirk niha li Şerqî Mutewessit parastina Îsraîl dike û Erdogan televîzyonê ser Filistîn digirî. Wê rastiya vî dîktatorî ji bo xelkê Rojhilata Navîn kengî were eşkerekirin yanî? Me bi xwe ku bixwazin eşkerî heta niha eşkerî yanî dewleta tewrê yekê di alemê de tewrê yekê îtiraf Îsraîl kiriye ew dewleta Tirkî ye. Heta yî niha jî vê deqê jî bi hezaran şîrketê Îsraîl di hundirê Tirkî de hene. Hezaran mesalihê wan bi hev re dimeşin. Erdogan bi çi rengî bi Beşar Esed re mitifiqe li ser Sûrî bi li Filistînê jî mitifiqe bi Îsraîlê didî didî Filistîna. Yani Erdogan Erdogan ev karê xwe ye yani. Dewleta ber dewleta Sûrî şerî hev dikin û em wa bikin em wa bikin lê tê netîceyê giştik bi hev re ne. Nefsê wext Erdogan û Îsraîl her dijî weceh kin yani. Her dijî wek hev difikirin. Ma çima Tirkî Îsraîl te îhtîmamê nade gotina Tirkî mesela? Mamoste birêz Bekir Îsa dîsa ez dixwazim ser dirûtiya dewleta Tirk bînim ziman. Ew mustewtanetê ku Îsraîl nav erdê Filistîniyat ava dike, çemento û hesin serê 80% ji Tirkî tê û Erdogan ser Filistîniya digirî wê kengî ev rastî eşkere be. Nam got dîsanî em careke din bikerir bikin. Erdogan însanekî diktator e, diktatorê Şerqa Ewsat giştik e yanî. Diktatorê alemî giştik e yanî. Ez dibêjim binêre ke mîsal yanî. Wa demê ku Pirsa me di vir de ev diktatorî heya ku wê here. Heya ku wê here em vê heya ku bi dewlet heta miletê Tirkî ranebê ew diktatorî nare. Na bi şêweyekî giştî ye heya raya giştî ya cîhanê û miletê herêmê. Miletê cîhanê miletê cîhanê nisbê ji min re ji qenaetê min re emela min ji miletê ji ji reyê cîhanê qut bî yanî. Yanî em bibêjin ev qas şer di Lîbya de bîye, di Iraqê de bîye, di Kurdistanê de bîye, di Şerqê Ewsa de bîye, bi sed salî vir de heta na Umma Mutehîde tiştek ji kesî re nekiriye. Tiştek emela min tê nema yanî. Emela min dibê şoreşeke, întîfadeke mezin dijî va diktatoriyan rabê heta karin min qezayê li ser vê diktatoriyê bikin. Ema wala Umma Mutehîde û dewletê mezin derewan dikin nikarin tiştekî ji bo miletan bikin. Ne ji ber ji bo Kurdan tenê. Ji ber her heta na çel milyon 40 hezar 45 hezar 40 hezar Filistînî bûn sê çar pênc şeş meh kuştine. Ma çel hezarî bîter 100 hezar birîndar heye mesela. Ma ji wan bîter yanî de bila deng bikin, de bila qiraratê xaser İsraîl bimeşînin. Li cewan Tirkî ji İsraîl min deliltir e yanî. Belkî îro ewana ji bo İsraîl xesirin lê merbeha wan û ticarata wan bi Tirkî re ji İsraîl bîtir e yanî. Dixwazin gotina we yî dawî em bigirin mamoste ji xwe bernameya me jî ber bi dawî tê. Gotina we yî dawî Gotina me êrişên dewleta Tirk li dijî rojnamevanan li dijî saziyên sivîl. Na em bêjin Tirkiye ev şerê cîhanê sêyemîn ber bi ku bidiriye? A ku ez bêjim Tirkiye û İsraîl ewana em bêjin amûd feqrên ê şerê cîhanê ku çê bibin. Ji ber hoviyetiya wan wê şerekî çê bibe şerekî mezin çê bibe di dirova kesan e. Gotina min jî dawî dîsanî careke din dubare bikim. Ez ê silav û rêz ji qenata we û ji miletê Kurd û Kurdistanê heye taybet miletê Rojava û ricaka min jî heye meselen heta hûn kanin vî miletî biparêzin miletê Kurd taybet di hundirê Rojava de. Em bêjin va mileta teqsîr nekiriye gelekî teeb diye gelek şehîd dane gelek birîndar dane heta hûn kanibin alîkar bin vî miletî re wed'ê milet belkî hebekî bê guhertin û saeta we xweş be. Birêz Bekir Îsa Serokê Partiya Komara Kurdistanê gelek spas ku vexwendina me bi cî anî hûn bûn mêvanê me. Ser çavê min û ehla we sehlen dîsa silav û rêzê min ji we re. Saet xweş. Temaşevanên hêja li vê de em gihiştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bêr bimînît xêr û xweşiyê de. Dem baş.